Zîlane, roja cerg û milane, erd û ezman dikene, Newroz biyane. Newrozê, Newrozê, sed silav ne carek, here cejna serhildanê, pîroz û bimbarek. Here Newroz, here Newroz, sed silav ne carek, here cejna berxwedanê, pîroz û bimbarek. Em xêrhatina qinatê we dikin, hûn li vê derê hadir bûyîne. Em cejna Newrozê li her çar parçeyê Kurdistanê pîrozî dikin bê firq û cidayî. Her kurdekî li kê alî dinyayê bê bi zimanê kurdî biaxivê û rêz û îhtiramê bide zimanê kurdî û çanda kurdî. Em vê cejnê lê pîrozî dikin û em hêviyê ji Xwedê dikin salê xweşiyê bi ser me de bên û miletê me nekeve nexweşiya. Û bi rêya vê qinatî ez bang li kurdê cîhanê hemû dikim destê biratiyê bidine yek bila bes xelk bi aqilê me bikenê bila bes em bimne qurbaniyê êd miletê dîtirê bila em jî weke miletê dinyayê em serbixwe bin û em karibin xwe û xwe em xwe bi rê ve bibin û em qedrê yek û do bigirin heta dinya heye em qedrê yek û do negirin yekî xerîb qedrê me nagirê û em her sal îda Newrozê em hefla çê dikin em strana dibêjin weke rêzekê weke îhtiramekê em dina Kurdê Iraqê wê Rojava wê Bakur û Başûr bê firq û cidayî em cejnê êd wan pîrozî dikin her cejneke wan hebê pîrozî dikin û em hêvî ji Xwedê dikin salê xweşiyê bên û her sal bi xêr û xweşî ev Newroz bê gêran û bi serbilindî û azadî bê gêran. Niha jî em strana Kurdistanan bi çevkî we dest pê kir. Cefik cefik. Saet xweş. Ma ji Xwedê dixwazin ev Newroz bibe rizgarkirina serokatî berî her tiştekî û dûre rizgarkirina gelê bindest himî û ka vê Newrozê em li gelê bindest himî pîrozî dikin bi taybetî serokatî û li miletê bindest himiçkan pîrozî dikin û li êxsîrê xwe li destê Daîş dem pîrozî dikin em dixwazin kel Newroz dika ditirê ke serokatî jî nêv milet de bê li Newrozê cejna Newrozê bike û ka êxsîrê me li destê Daîş jî de wek miletê Êzidî em dixwazin ka Newroz dika ditirê êxsîrekî ma jî li destê van kafira de nemînê. Hêviya me ew e ka êxsîrên me vegerihin ka serokatî rizgar bê fîzîkî niha em bêjin serokatî li sicnê dijmin de ye ê Tirka de rast e sicnê de ye bes fikrê wî azad e em dixwazin heta Newroz ka ditirê fîzîkî bê azadkirin ew dî nêv milet de cejna Newrozê bigêrê.